Bele temaşevan hêja ez niha jî berê xwe bidime şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebas ji Amerîka bi min re ew jî ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhateyên deverê bi taybetiyên Rojhilatê Çemê Feratê û rêkeftinên navdewletî û civînên navdewletî ku têne encamdan. Doktor Dembaş zê ji dawîn civîna welatên NATO, endamên NATO dest pê bikim bi nerîna te ew civîn heta çi radeyekê Krîza Sûriyê, çareserkirina krîza Sûriyê tê de hate gotûbêjkirin û li cem welatên endamên NATO çareserkirina rewşa Sûriyê cihê girîngiyê bû. Spas silav û rêz ji te re ji mehvanê te re ji temaşexana re. Ez bawer nakim ku krîza Sûriyê bi giştî hate şirovekirin di wê warê kê ku ser pirsgirêka Sûriyê bi taybet û li wê serast bikin ya na. Pirsgirêka ya yekemîn ku gelekî hate şovekirin û hate nakokî ser hatine gelekî xuyakirin, pirsgirêka ku Tirkiyê pêşkêş dikir ya Rojhilatê Foratê û bi taybet pirsgirêka miletê Kurd û çawa PYD ew ew munezema îro yanî ya ku ya ku Tirkiyê pêşkêş dike ya PYD ya rêveberiya navxweyî ku bixine xala terorîstê de û eva hate an weke ku me dît Dewletê NATO gelekî dijê wê sekinî bi taybet Fransa û Almanya dijê wê sekinî. Lê min Tirkiye dixwest vê mijara ha bixê mijara yekemîn berî mijara dewletê Baltîq ya ku bêhtir Ewropî li ser disekinîn. Li vê de taban Amerîkiya hinek taybet Trump hinek xwest piştgirtiya Erdogan kê ne di vî warî bi taybet de di warekî ku nûbihêlê Tirkiye bêhtir mijarê xwe yê ku ew dixwaze pêşkêşkê bideyne ser ser masê ji ber wê ji kê me dît li ser mîdya îro ser tê axaftin nakokiyê di neqeba Ewropiya û Amerîkiya de jikê bi şiklekî xeyr mubaşir derketin. Di xala talî ew ew axaftina talî ya nêto ku derket me dît ku ew axaftinê ku dixwest derxine pêş li ser pirsgirêka Rojhilatê Furat nehate nîsandin di wê beyanê de. Demeke ku ew mijara ku li ser Rojhilatê Furat nehat nehate gelekî Ser ne ku nehate guftogokirin, nehat nebû xaleke sereke di hundir wê nêtû de. Bes piştgirêka Sûrî bi temam û kamê ser rast bikin yanî weke ku nakokî weke ku axiftinê ku derê çê din neqeba Amerîkiya û Rûsya de bi tesera xwe ya neqeba Rûsya û Îran û Tirkiyê de ew ew şirovekirineke kûrbûn di nêtû de nehate. Nehate pêşkêşkirin. Belê. Baş e doktor. Berdewambûna Amerîka de piştevanîkirina Tirkiye de ji ber dema ku hate gotin berî ku daxuyaniya London were belavkirin ya NATO, Tirkiye tenazul ji hinek têbînî kir, ji hinek daxwazê xwe kir piştî ku Donald Trump li gel Recep Tayyip Erdogan bi tenê civiya, civîneke em bijin dualî navbera we de çêbû. Berdewambûna piştevaniya Amerîka ji Tirkiye re heta kengî wê berdewam bê, li hember de Amerîka dibêje ku Kurd jî hevpeymanên min û eger hêzên Amerîkî nebe Kurd nediman, nikanîbû bi aramî bijîn. Ev siyaseta Amerîkî ya ku ji aliyekî ve pişta Tirkiye digire û ji aliyekî ve dibêje ku pişta Kurda jî digirim ji şirove jê re tê kirin. Ez bawer nakim ku yanî niha stratejîya Amerîkî bi xeyrî axaftina Trump ku tê kirin, axaftina Trump tu dibêjî hin carna wextê axaftinê dikê bes wextê ku dikeve ser wahayê stratejî de gelek cara dixwazin axaftina wî ser rast bikin. Yanî heta stratejîya Amerîkî gelek cara ketina ketina yanî şaşî lawazekê de çawa wê vê axiftina ku hatiye kirin ser mîdya wê ser rast bikin. Pentagon gelek diyar ketiye problemê de, wizareta wê berêvanî ketiye problemê de. Daxwaziya min ji vê çi ya? In wextê ku hat xwest alîkariya Tirkiyê bike, ne ku in xwest alîkariya Tirkiyê bike, wê bike hêzeke sereke ew dewleteke sereke di hundir wê nêtê de ku ew berjewendiya xwe ser dewletê dî ferz bike. Na, Xwest ku ino bihêlê Tirkiye di hindamê NATO de bimînê weke berê nakokî di naqeba hindirûyê NATO bi xwe de kêm bike. Lê nû dimeyzênê ino Tirkiye yek ji wa kesê ku nakokiya li ser tê kirin ne ku ew dike li ser wê tê kirin. Yekê yek ji wê na ino mesela îro dewletê Ewropî bi gurî disekinîn û avaha nayê qebûlkirin ino S 400 kiriye têkiliyê wê na bi Rûsya re tê kirin ino di metirsîkê de ne. Û di dema warê de wê bêhtir çek bikirê. Axiftina gotê kirin ser dewletê Baltîq em ê çilo parastina wê kin û ew Tirkî qebûl nake ji ber ku dikeve berjewendiya neqeba wê û Rûsya de. Ava hat Amerîka wextê ku ev axiftin bi. Erdogan re kirî wextê ku Trump pê kir. Bi taybet ez bawer dikim gotiye ino wextê ku tu di vî warî de bimeşê heya soba Ewropî xala ino tu hebûna te nebûna te di nêto de bihêlin bikine xalek ino soba bi ser bê hilpejartin ino te te ji nêto bavêjin. Yani ne weke ku em bêjin dibê ino wextê ku Tirkiye ji nêto derkeve wela belkî bê fêde qizincîk li Tirkiyê bike yanî wê xirabûnekê li dewletê Ewropî ke ez bawer nakim. Tirkî ku îro ji NATO derkeve, taban hewê bê bê yekî gelekî sereke nêzîkî Rûsya. Ez bawer dikim ev ê derbeke gelekî mezin li ekonomîka wê xê, li siyaseta wê xê, heta di warê leşkerî de wê dewreke gelekî mezin yanî fişarekê berdê ser. Ev vaha ez bawer dikim em direkt Trump weke weke fişarekê berdaye ser, ew weke tehdîdekê daye Erdogan, dihişt ku Erdogan vê axaftina xwe bike. Bes beşê dî ji pirsê Ino het çima bi yanî parastina hêza Kurd dikir bêdî. Lino hêza Kurd taban ji du aliya ve hatiye xuya kirin. Yek jê ewelen yê yek emîne ku îro şerê terorîstê dike di hundirê di hundirê ne bes di hundirê rojhilatê Firatê de di meyzên ino di hundirê rojhilatê rojhilatê navîn timamî de hêza Kurd çi li Başûrê Kurdistanê be çi li Rojavayê Kurdistanê be ew nê yek emîn ku dijê DAIŞ sekinîn û şa DAIŞ herivandin eva ha wextê ku Kurd ji wê alî herin demeke ku kes namêne wî şerê gurî bike lîn û Macron bi şeklekî zelalî da xuya kirin û yek ji yek emîn bû ku piştgirtiya DAIŞ kirin û Tirkî bû û da xuya kirin û Tirkî gelekî mitarê xwe cografya xwe ji DAIŞ re hiland heta heta yanî îtîhameke direkt ser wê da xuya kirin û evaha Amerîka da xuyakirin û siba wextê ku Tirkî ende ez bawer dikim Erdogan got û wextê ku tê bêhtir fişara xwe berdê ser Ewropiya Ewropî heye vê ha jî bikine xalek û tu yek ji wa dewletê ku piştgirtiya terorîstê dikê. Li vê dê wextê ku Erdogan axiftina efwan Trump wextê axiftina xwe ew piştgirtiya xwe ji miletê Kurd re ew ji hêza Kurd re didê xuyakirin Demeke ku li berjewendiya xwe dimeyzînî. Di warekî de wê di xala xistirî. Yek jê ewelen wextê weke ku dayê xwe yekem Trump dibê ino neft me eminan diye ino wê neft ji kê re bela kê weke cara tarî digot ku neft destê me de wan kêfa xwe nemê dine kê eva hawê ji destê wê derkevê lê nûyê ku îro parastina hêza Kurd e ya di dua ino Şerê wê bi DAIŞ re, şerê wê nav terorîstê re wê lawaz bibe yanî. Baş e doktor, dixwazim amaje bi tiştekê bidim. Beriya ku lûtkeya NATO were encamdan, Emmanuel Macron serokê Ferensa NATO bi mejîmirî pesn kir, Erdogan êrişî wî kir got sûd ji gotinê wî re nînin. Almanya dest bi cehd kir dema ku êrişa Tirkî dest pê kir îdane kir û firotina çekan jî bo Tirkiye ragirt û got divê dem û dest Tirkiye ji wê navçeyê vekişê û êrişê rawestinê. Dinyayek em bijin lêdwan û îdane ji êrişa Tirkî re hate kirin. Lê dema ku civîna NATO hate encamdan tevaya rûbirûyê hev bûn. Ne Almanya, ne Ferensa, ne ew welatên di NATO de ku êrişa Tirkî îdane dikirin Bi tu awayekî behsa êrîşê jî nehate kirin li ser Kurdan û bi tenê bêdengî hilbijardin. Dema ku lûtka çaralî navbera Merkel û yê serokwezîrên Brîtanya Boris Johnson û Emmanuel Macron û Recep Tayyip Erdogan hate encamdan, Erdogan got civîneke gelek erênî bû. Kaka axiftina mîdya şiklekî dî ye yanî ew xwe civîn ne ne gelekî baş bû. Weke ku Erdogan da xuya kirin dilê xwe xweş kir. Yek ji nakokiyê gelekî giring ji navbera her çar lotkê wayê her civîna her çara ku hate danîn Ji wê ew nakokî bi xwe kete nav civîna NATO giştî de yanî. Yek ji wan nakokiya ino yanî ino Tirkî tu nikarî wê hêzeke ku tu dixwazî ya ku êrîşî ser te tê kirin tu wê bikê warê terorîstî ew tu bikê warê ku ino bû dijminê NATO. Yanî dijminatiyê tu hêzekê yanî tu di komarekê ya dewletekê dibixê xala dijminatiya NATO dikê Bes ji ber ku nakokî di neqeba te wê de hene, eva ha qebûl nayê qebûlkirin û ez bawer dikim Macron xweşik gotiye de ino bi eyn ez bawer dikim dêrek digot û ser ser axiftinê xwe bi rojnamevana re jî got da xuya kirin û wê YPG bi dabit axiftin kir. Ino YPG. YPG ne kevê wê munezema ku bikevê weke ku Tirkî dixwaze bikevê munezema ew xalê irhabê de ji ber ku wela nakokî ew şer neqeba wê Tirkî de heye yanî Tirkî êrîşê wê dike. Li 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 lê meyzêna ew yanî wextê ku ev nakokî çima em em ê dîsa vegerin pirsa tê dî berê yanî çima wextê ku Amerîka xwest Fijarê berdê Ewropa ser dewletê Ewropî ji ber aliyê aborî alîkariyê bike û ya di diwa nûva nakokiya di nav hundirû de kêm bike ji ber dimeyzênî hebûna NATO bi temamî tu yanî bingeh jê re nemaya. Ewropî bêhtirê wêna dixwazin hêza xwe bi xwe ka Ewropa qewîn bike. Eva ha metirsîkê dixuliqêne ino suba haya hê NATO xwe jî ke nemînê weke berê ke dewleteke giring yanî ew efûn tehalufeke gelekî giring ino parastina dewletê pevre dike. Tirkî divê de dizanî ino wextê ku ev yê tehaluf bi jev bihêrivê û Ewropî li halê xwe bimînin îzan ewna di warê leşkerî de ya jî di warê aborî de wê lawaz bibe. Rast e îro dewleta di dû di nêdû de îro ya yeka kerem. Li gorî pêşveçûnên ser erdê, rêkkeftinên ku hatine kirin li ser erdê derbarê. Pirsa xwe dubare kim his nekir kak. Doktor li gorî pêşveçûnên ser erdê li rojhilatê Çemê Feratê, rêkkeftinên navdewletî, herêmî ku derbarê rojhilatê Çemê Feratê hatine kirin. Doza kurdî di vir de, ji ber ku tevaya wan navçeyên Kurdistanî ne. Kete çi qonaxekê de doza kurdî? Em karin bêjin bere bi tarîbûnekê ve çû û çarenivîsa wê nexuyaye û çarenivîseke tarî li hêviya wê ye. Yan jî gelek şirovekar jî dibêjin ku doza kurdî gihaye astekî gelek bilind. Kak wextê ku tu lê mêzênî di warê mîdya teban divê dê gerek em hov bi sê çar aliya dê mêzênî. Min di alîkî tenê de li aliyê ser erdê îro Miletê me îro çi di zordestiyê de ye, çi fişar ser tê kirin, çi koçbarî, zulmdarî, tadarî. Ev na îro bi rastî dawa yanî di warekî gelekî gelekî zehmet de ye. Yanî çi miletê Kurd îro em wextê ku dibêjin piştgirêka miletê Kurd demeke em dibêjin piştgirêka ya Kurda timamî. Îro wextê ku jiyana milet nexweş e û tehdarî dê tê kirin û koçbarî heye, îzin di xirabûnekê de, di xirabûneke gelekî pî nexweş de yê jikê. Ev benzînê Tirkî di alîkî de tendurû de ye, ev murtezeqê wê na yê ku yê ku gelekî zordestiyê dikin, yê ku berî niha gelekî di DAIŞ de kar kiribûn û şer dikirin ew îro ew serdestiyê û weke gotî rêvberiya heremê dikin. Di wî vî warî de di warê îro tu lê dimizê vê kêlîkê de bi rastî ne di warekî gelekî xirab de ye. Ev na bes wextê ku tu lê di war li warê derve jî lê dimizê, li warê mîdya, warê piştgirêka navdewletî lê dimizênî îro miletê Kurd piştgirêka miletê Kurd gihaye wê dereca ku in dewletek ew komarê NATO û ser wê giranbûna xwe îro hêza herî xurt e di dinyayê de piştgirêka miletê Kurd ya Rojhilatê Foratê bi taybet dikine yek ji wan mijarê herî giring ku ser pê axaftin û nakokî di hundirû nêtê de ser bê kirin ser bina demeke ku û hêz piştgirêka miletê Kurd gihaye dereceke yanî me pê jî nedifikirin ku û bigihê vî warî. Îro wextê Amerîka îro dijî meselen dewletna disekinê ji bonî çilo piştgirtiya miletê Kurd bike yanî piştgirtiya wan neke ev na demeke cihê yanî kêfxweşîkê ye. Bes ka di musteqbel de wê çi bê kirin? Ez xwe dimeyzînim di hundirûyê Rojhilatê Foratê de di ku li vê warî bimeşê dema werê de miletê Kurd wê bigihê qizincîkê. Bigihê qizincîke baş jî kê bes li vê di dimînê ser xala hundir û heta çiqasî em hêza Kurd karibin vê qizinciyê ji va tiştê ku îro tê kirin li nav dewletî de jî kê û di ser mîdya de û weke ku em dibêjin Rûsya jî kê îro wextê ku gelekî mijareke gelekî mezin di tê xuyakirin nû piştgirêka miletê Kurd dike endirekt ne mubaşer. Di dimêzînê cih ne wextê ku Tirkî jî aciz dixwaze dibêje ez qebûl nakim Kurd vê dibin hêza hêza Sûrî deynê wê dê bes di bingeha xwe de di dimêzînê hê rêveberiya miletê Kurd li wir e. Yanî em dimêzînin nû wextê ku em hêza me Kurd em karibin di wî warî de em karibin qizincîkê jê bikin bi zanebûnekê Ez bawer dikim di roja werê de piştgirêka miletê Kurd digihê giwarekî baş. Bes heta çi qasî ev ê ha wê tehdariyê, zordestiyê li ser milet bike îro vê kêlîkê. Wê çiqasî ay peşgirtiya yê bike wa çiqasî xilas bike evaha ez teban zehmetîke zordestîk gelekî xirab tê xuya kirin. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Doktor Mehmûd Ebas ku ji Amerîka bi min re bûyî gelek spas.